Çiyan Hisên endama Koordînasyona Kongra Star ya Rojava. Wek ku tê zanîn em ber bi 19 Tîrmehê derin. Taybet em bibêjin wek tevgera jin, wek hereketa Kongra Star Rojavayê Kurdistanê bi wê hêzê, bi wê coşê, bi wê moralê em pêşwaziya 19 Tîrmehê dikin. Ji ber ku 19 Tîrmehê ev dikeve 14 saliya şoreşa me ku em bibêjin şoreşa ku pêşengtiya wê jina dest pê kir di qadê leşkerî de bû pêşeng û rastî li beramberî hêzeke tarî ku dinya gijê ditirsiye karî û biva bersiv û li beramberî wê hêzê rastî me ew hêz tu nekir bi ked û xwîdana em bibêjin keç û xortê me yê ku rahiştin çek û di çeperên şer de parastvanê vî welatî, parastvanê vê gelê me yê Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûrî. Ji bo wê jî yek ji destkeftiyê şoreşa me ew bû dema ku jina Kurd pêşengtiya vê şoreşê kir, di qada leşgerî pêşengtî kir. Dema ku her kesî dît jin kare di qada leşgerî de vê pêşengtiyê bike li beramberî hêzeke tarî bisekine, wê demê wê karibe di heme qadên jiyanê de cihê xwe bigire. Êdî piştî wê me dît çawa jin di him di aliyên siyasî de, di aborî de, di civakî de, di hunerî de, di civakî de, di rêxistinbûyîna heme beşên civakê de êdî cihê xwe girt. Û yek ji destkeftiyê vê şoreşa me ew bû jî dema ku me sîstema rêveberiya xweser da avakirin, di hundirê avakirina vê sîstemê de jî em bibêjin sîstema hevserokatî. Sîstema hevserokatî jî ew jî bû nimûne tevahî cîhanê, êdî her kes pê bandor bû ku çawa jin û mêr bi hevdû re bibin cihê biryarê, bibin cihê ku çawa biryarê li ser pêşxistina welatê xwe, rêxistinbûyîna xwe ava bikin. Yanî ji bo vî hawî di hundirê vê şoreşê gelek destkeftiyên jinan hene. Êdî me dît jin çawa bû siyasetmedar, li kêleka siyasetê çawa xwe pêş bixe, çawa hemlê bi rê ve bibe. Ji bo wê jî ana em dibêjin bi rihê ku em niha pêşwaziya 19 Tîrmehê dikin, taybet bi banga Rêbertî ya ku em bibêjin 19 Tîr em bibêjin nehê Tîrmehê ku hat belavkirin ku êdî pêvajo pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk e. Di wê demê de jî di wê pêvajoyê de û di wê bangê de û di banga 27 Şubatê de jî ya ku bang kir, di heman wextê di peyama ku 8 Adarê ji bo jina şand û ji bo tevahî rêxistinê jina ku dişînim, êdî rastî îlham û hêviyê dide jina û rastî dibêje êdî ev şoreşa ku jin pêşengtî kiriye wê vê merheleya nû, vê dema nû, vê pêngavê jî wê jin vê merhelê bi rê ve bibe û bi ser bixe. Ji bo wê jî hêviya Rêbertî her di di jina û di pêşketina jina de heye. Ji bo wê jî em jî wek jinên Rojavayê Kurdistan, taybet wek Tevgera Kongra Star, li vê deka em jî soza xwe didin rêbertiya xwe, em soza xwe didin gelê xwe ku ew hêviya gelê me û rêberê me dayî me ku em ê vê şoreşê bi ser bixin û destkeftiyên şoreşê bi dest bixin. Ji bo wê jî ana em dibêjin taybet piştî hilweşandina rejîma Esed, ji bo wê jî her me berî wê jî me bang dikir. Me digot ev destkeftiyê ku jin di hundirê Rojavayê Kurdistan, Bakur û Rojhilatê Sûrî bi dest xistî di heme qadên jiyanê de, em ne tenê ji bo jina Kurd dixwazin, em ne tenê ji bo jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî dixwazin, em ji bo tevahî jinên Sûrî dixwazin, jinên Rojhilata Navîn dixwazin û jinê cîhanê dixwazin. Ji bo wê jî ev tecrûbê ku niha me girtiye, hêza ku me girtiye, sazî û rêxistinê ku hatine avakirin bi hemî beşê xwe, çi civakî bin, çi saziyê di rêveberiya xwe ser bin, çi partiyên siyasî bin, çi saziyên civaka sivîl bin, êdî jin mohra xwe di dîrokê dayî û rastî jin pêşengtiya di van hemî qadana dikiriye. Ji bo wê jî em dixwazin ev tecrûba ku me li hundirê Bakur û Rojhilatê Sûrî, Rojavayê Kurdistan dest xistiye, em bi jinên Sûrî jî parve bikin. Di milê xwe parastinê, di milê xwe perwerdekirinê, di milê mafê xwe nas bike, di milê çawa xwedî li xwe derkeve, xwe perwerde bike, xwe zane bike, xwe birêxistin bike û cihê xwe bigire di cihê biryara de û cihê saziyên ku bên avakirin. Ji bo wê jî armanca me ew e, em her ban dikin û dîsa jî di riya em bibêjin programa me we û qenala we em dengê xwe jî ban dikin ji bo tevahî jinên Sûrî werin em destê xwe têxin destê hevdû, em yekîtiya xwe xurt bikin, em Sûriyeke demokratîk nenavendî bi hev re ava bikin. Her kes bi dengê xwe, bi rengê xwe, bi hebûna xwe, bi çanda xwe em Sûriyeke demokratîk ava bikin. Ev Sûrî jî a ku bê avakirin wê dîsa pêşengtiya jina bê avakirin. Dema yekîtiya jina bê avakirin, helwesta jina yek helwest bi li hemberî vê hêzê û teror yê ku mafê jina nas nakin, yê ku hebûna jina qebûl nakin, wê demê em ê rastî karibin bi hev re Sûriyeke demokratîk ava bikin. Dema ku Sûrî bê avakirin Sûriyeke demokratîk, wê demê wê bandora xwe li Rojhilata Navîn jî bikin. Ji bo wê jî erk û berpirsyariya ku niha dikeve ser milê tevahî jina û taybet jinên Bakur û Rojhilatê Sûrî ji ber ku pêşengtiya vê şoreşê kirin, êdî erkê wê du qat e. Çima ji ber ku kiriye, xebat nas kiriye, mafê xwe jî nas kiriye, lê ji bo ku ev maf hîn misogertir bibe, divê bi jinên pêkhateyên Sûrî dîtir, heger Durzî bin, Elewî bin, xelkê Hemayê bin, Humus bin, li Ladiqiyê bin, li Şamê bin, li kîjan bajarî dibe, divê ku ev perwerde bi hev re. bê parastin, bê xurtkirin, sîstema xwe em xurt bikin, em yekîtiya xwe xurt bikin, dema ku ev yekîtî hat avakirin, rastî em ê bibin bersiv ji şoreşê re, em ê bibin bersiv ji tevahî êrîşê ku li ser jina tê meşandin. Ji ber ku niha rastî em bibêjin gelek êrîş hene li ser tevgerê jin, li ser rêxistinê jin, li ser jinên pêşeng, lê dîsa jî baweriya me bi azad bi hebûna jinê, bi fikra jinê azad ku çawa xwe biparêze, îrada xwe xurttir bike, xwe perwerde bike. Ji bo wê jî dîsa jî ez dibêjim dema yekîtiya jina çêbibe, helwesta jina çêbibe, wê demê em ê karibin Sûriyeke demokratîk nenavendî bi hev re ava bikin, bi pêşengtiya jin, bi biryarê jin, jin di cihê xwe di hemû dezgehên dewletê bibe, sazî û rêxistinê ku bên avakirin divê ku jin bihê cihê xwe têd bigire û bihê cihê biryarê, ji ber ku rastî ev sîstem bi destê jina hatiye nivîsandin û wê bi destê jina jî misoger bibe.